Belê guhdarên xweştivî li ser pêla 94.3 duhî şevê yanî nûçeyeka nexweş gehişt me dema hat ragihandin kesekî di nava kampa Dareşekranê tûşî vayrosa koronayê bûye. Bêguman kampa Dareşekran jî yekê ji wan kampên ku berdewam em derbarê wê kampa mezin diaxivîn ku rêjeyeka zor a Welatiyên Kurdistana Rojava, penaberên Kurdistana Rojava li wê derê ne. Lê ewa dihêt gotin ew kes ev ê tûşî vayrosa koronayê bûye ji nava kampê nebûye. Xelkê kampê lê ji nava kampê nebûye. Ji bo pêzanînin zêdetir Seydayê Mesûd digel me daye ku ew jî ji encûmena kampa Dareşekranê ye. Seyda ji destpêkê gelek spas te ev derfeta me qebûl kirî. Ez dixwazim hema bi wê pirsyarê em dest pê bikeyn. Her wekî me gotî duhî ev halet hat ragihandin. Eger tu bibêjî ew kî ye, ev ê tûj bûy, ji kê derê bû, aye rast e li nava kampê nebû, eger tu pêzanînên zêdetir bidê me û ji ber çî ew li derveyê kampê bû eger li derve ye? Belê. Belê bira, ew xort navî Mezlûm e, ji zehî li reş kampê derketiye, xirocî lê daye çûye dişoxilê li Hewlêrê eyn Behrekê dişoxilê. Vija ev projeya nîzamî derketiye, ev ji îdareyê nîzamî derketiye projeya henê. Belê. Berdê wê ino pişik tesehulat çîdîne dixwesta vegerê vê kampê. Ino bade ino korona kêm bûye hin tesahulat çîzîn ji kampê re ino xurocî û dixolî çêbê bes firota. Evî camê jî dixwest ino vegerin bên kampê ştexilîn wan bibêne kampê li vê dê polîs û îdarê wan guherin tehalîlê xwe çêkin herin binêrin ka tiştik nîne û ti mişkile nîne. Badê çûn fehsê xwe kin tehalîlê xwe kin wê dê ino pêr derket. Ev şahanê têr derketiye. Camêr ji 18 heyvê ve ji kampê derketiye û ji pêşemê ve yekşemê yekşemê ji kampê derketiye û ti ti xelta wî kampê re nebiye û niha hez li misteşfê de û li sentera korona de û ke kampê xwe inşallah tiştik nîn li kampê. Belê. Wek din ew kes yanî bi tenê ew penaber ye tu ji be kesên dî jî digel nebûne yê di nava kampê ye xwişk û birayên dî yên Rojava yan ew yê bi tenê bûye li ser şolî? Na bira ew e û çar pênc xort hevalî wî ne. Badê çend xwe hev dikin wê xorta re derneketiye navî wî tenê derketiye. Me'el ilm eno ew çar pênc xort hevalê xwe bi hev re dixwin û vedixwin û bi hev re razin jî Na netîce hemiya selbî derketiye ila ya wî tinê mezlûm, camêr ya wî tinê îcabî derketiye. Û îro jî hatin do nîvîkê sed eyîna ji kampê birin ji bo fehsê çêkin çû bexê 200 zêdeyê 200 eyîne ji kampê birin. Înşallah badê 24 saeta wê tehalîlê wan derkevin bes înşallah bi izna Xwedê tiştek bi kampê nemîne û kampa elhemdulillah bi izna Xwedê tiştek nîne û alem misteqir elhemdulillah. Belê. Wek din ev çar pênc xortên di gel de bûn ew jî zivirîne nava kampê yan jî ew jî birîne senterê? Na na ew ew li hal ew jî li wê li Hewlêrê Hecer de ne bes ne li senterê ne anzan Hecer de ne li Tundextî de ne tişta axir malûmat dayîn me li Tundextî de ne bes mezlûm tinê Senterê de li Hecrê de. Belê. Wek din xêzana vî kesey aya aîlê wî hene ew jî di nava kampê ne aya ew jî birîne eger zanyariyên zêdetir bidê me Seyda. Belê ew xêzana wî zarokî şevî dîtin vê de saetê birin birin Hecrê de mane hîviya tehalîlê. Tehalîlê derket tehalîlê ji ware çêdikin û mane hîviya tehalîlê înşallah ji niha heta şeşê hîvayî tehalîlê wayî derkevin heştê hêvalî bi izna Xwedê înşallah Tiştekî wa jî nîn. Belê wek din ez dixwazim bizanim piştî ev haletê derketî li nava kampê çi rêkarên nû hatîne girtin, wê çi bikin di nava kampê aye qedexeya hatin û çûnê va tiştane wê xurttir lê bikin wê çi lê bikin? Belê belê seyda pişto vê halê niha kampe ketiye hecrê de çûn û hatin qedexe diye ji binî hatiye girtin. Û tu ji wan kampê de hemû memnû in û na haliyan tişt di kampa ya ha de he çûn û hatin tişt hemû qedexe ne. Her her tiştek qedexe ye. He çûn û hatin hemû li derî hatê gir qaba kêm yek dermî de. Û wek dî xelk. Çi dike niha aya şepirzeyê tirs li cem wan jî dirûst nebûye? Na na inşallah ne go ne yanî ji derve çî diye ina ew tirs kampê de welê gelek nîne nêva alemê de bes fekê gotî ina çawa ne bê yek ji kampê alem pişkî pê miteesir e yanî nexweşî heye bes ino tirs inşallah nê kesî de nîne. Belê. Belê û li dawiyê tu dixwazî çi bibêje welatiyê di nava kampê û xwişk û birayên Rojava bi şiklekî giştî yanî peyama te ya dawiyê bo wan e tu wekî yek ji endamê Encûmena Kampa Dareşekranê. Belê hîviya me ew e wela heta em bikabin lê va kampa vayî kir taristina xwe bikin û zû zû xelkê bi alemê re nekin xaseten ji derve ev çiqas çî dî kampa me paqij e û kampê dîtir jî paqij in bi izna Xwedê tiştneke vê yanî tişta ya me ew e ino biparêzin û nefs li weqt de jî ev kampe çawanê bê ev ev çiqas e yanî em girtî alem gelek feqîr e musaedat nîne ji munazamata tiştik ev jî tînin bes cek ya ew menhek ji wa re hatiye û bes û menhek Sinduq wezianne bes alem wextna rojîye û remezana gelek alem heye feqîr in. Daxwaziya me ew e ji munezamata piştî berê xwe bidin kampê. Bi taybetî jî ku xelk nederkevîtin hema harîkarî bên bo we. Erê wela ev e. Belê guhdarên xweştivî em gelek spasiya Seydayê Mesûd Zahirî dikeyn di nava Kampa Dareşekranê ku ew jî yeke ji endamên Encûmena Kampa Dareşekranê. Gelek spas Seyda bo van zanyariyan bo va pêzanînan.